Endama fermandariya gişiya Qesedê û YPJ Sozdar Hacî di derbarê mijarên di Rojava de axivî. Sozdar Hacî anî ziman ku Qesedê bêyî cudahiyê etnîkî olî bixe nava pêkatiyan bi berpisyariyeke neteweyî tevdigere. Sozdar Hacî destnîşan kir ku peyama dehê adarê ji bo hevpariya neteweyî ferseteke girîng e û got mejiyê radîkal yên berê divê ji nû venê destnîşan kirin. Salek derbas bû li ser hilweşandina rejîma Baş ya ku di şexsê rejîma her du Esedan de dihat çêkirin. Li ser vê esasî destpêkê tevayî gelî Sûrî mirov dikare bibêje ki ji êş û azar û înkarkirinekî gelek mezin ji helandinek gelek mezin ku ji bo hinek gelên me ku li Sûrî jiyan dikin ji wê xilasbûnekî bû. Bu tevayî gelan xilasbûna ji bin dext û zordariya ku zilma ku heyî ya bi rastî Baş tiştekî mirov dikare bêje mezin bû ji bo van 6 salên ku derbas bûyî. Lê berî wê jî yani em wekî civakên ku bin destê ku jiyan dikin me tiştekî pir ji wê cudatir jiyan nedikir. Me dîsa bin destî, dîsa inkar, dîsa çi rejîma ku hatî yan jî ku hakîm bûyî ji Osmaniya bigire û pê de were heta roja ku hilweşandina Beşar jî me bi Kurdiya me ya amiyê dibêjin me xêr ji jiyana xwe nedît. Me jî bû ciyê kêfxweşî û şehnaziyê ku em bikaribin sistemek yan jî em bikaribin pergalekî demokratîk û azad daha baştir ava bikin di vê pêvajoyê de. Lê eger em werin rastiya ku me vê salê jî jiyan kir dîsa me pir êş û azarên mezin jiyan kirin. Sistem xwe demokratîk neke eger ne demokratî bê ew sistem ê dewletê wê desthilatdar bê. Eger ku merkezî bê wekî zihniyet wekî birdozî zihniyeta xwe ne wê guhurtin wê feelê xwe aynî tişt be yani nefsê tiştan wê pêk bîne yani hate bi navê dewletekî layık kir lê yani elmanî kir û te aynî tişt anîn serê gelê xwe hate bi navê sosyalîzmê kir û te aynî tişt anîn serê gelê xwe hate bi navê dîn kir. İttifaqekî ê ku dehê adarê tê behskirin heye û em jî ji bo vê ittifaqê dikarin bêjin yani gelek maddên xwe û hene yani lazim e werin pêkanîn herkes jî vê dibêje. Gelo tam maddên ku di vê ittifaqê de hatine bicîkirin herkes dîrasa wê bi rengekî rast dike ana nake bi rastî ciyê pirsînê ye yani. Maddeyên wên pir girîng hene rast e maddeyên pir girîng hene. Madda yekemîn aku di ittifaqê de ku wê dewletekî û hikûmetekî muşterek çê bibe va gelan de û ji bo ku pêkhatina vê ittifaqê em hazirin hemû bendên ittifaqê bi rengekî herî rast bi rengekî demokratîk pêk bînin yani. Eger ku wê îndîmac yan jî işte tevlîbûna artêşekî Sûrî ê hemû mukewînata digirê nava xwe wê helandin bê em vê îndîmacê qebûl nakin taban.